روژکê keça Şepal Xatûnê ya ji xwe razî got, ez êdî di vê malê de karekî nakim. Ez ê dayîk û birayê xwe bihêlim û biçim maleke din bi tena serê xwe bijîm. Ew ji mala dayîka xwe derket û çû malekê ji xwe re ava kir. Bi kêfxweşî dest bi kar kir. Wê tiştên li malê yeko kişand, her perçeyek li cihekê guncav bicî kir. Lê dema ew bi tena serê xwe di malê de rûnişt, ji ber tenêtiyê pir bêhnteng bûbû. Ji bo ku bêhna wê derkeve, dest bi leyîstikê kir. Leyîst û leyîst. Dema westiya da holek bi milê xwe ve kir û dengekî bilind dest bi stranê kir. Ji xwe re strana got. Lê hîç dilê wê nexweş bû. Ji xwe re got, tu kes neşê bi tena serê xwe bijî. Ez ê civînekî ya şahiyê çê bikim û hemû hevalên xwe vexweynim vê şahiyê. Wê qertên vexwendinê nivîst, dane ser masê û dest bi amadekirina karê şahiyê kir. Mala xwe xemiland, gulop û fanosên sipehî bi ban û dîwaran ve kir. Wê gelek pivdankên reng bi reng li kêleka fanosan bi banî ve hilawast û got: O Xwedêyo, çi qas bedewên! Wê ji hevalên xwe re pêlîstok û gelek tiştên din jî kom kiribûn. Paşê dest avête zirneyekê û berê xwe da neynikê, pif kire zirneyê. Piştî lêxistina zirneyê, kincên xwe yên pêşgehê li xwe kir û kete pêşgehê. Ji mêvanên xwe re çayê danî ser agir. Dema çay amade bû, derbasî jûra xwarinê bû. Amanên kek û kadikan bi awayekî tekûs danîne ser masê. Fanos pêxist, rûnişt û li jorê nihêrt û got: Ey Xwedêyo, her tişt bi xemle û pir bedewe. Hevalên min dê pir kêfxweş bibin. Lê dem borî hevalên wê nehatin. Pir xemgîn bûbû. Lê paşê bi şaşiya xwe hesiya û got: Wey mixabin, min kartên vexwendinê ji bîr kirine û ji hevalên xwe re neşandine. Ew piştî serpêhatiyê pê hesiya ku kesekî bîrkor zanîna ku tu kes nikare bi tena serê xwe bêkes bêcivak bijî. Çîroka me çû diyara, rehmeldê û bavê hazir û godara.